گەلی تەماشەوانان بخێراتن پرۆگرامە خوێبوونێ ئەم بە پرۆگرامێکی دنێ جاردنێ بەهەورانە دە ئەکرانێدا وە 5 ڕسم و 5 ناو دیتن لێ ئەم 3 کەسن دە هەر پرۆگرامێکیدا ئەمێ 3 کەس دەرێن ئەز و دو هەبالێن دنێ لۆماژێ 5 کەس بەهەودورا دەرناین پرۆگرام دە هەر پرۆگرامێکیدا ئەز و دو کەسێ دنێ دەرتێن پرۆگرام برایەوەژێ هەبە بابەتا vê programê me esasî di desthilatdariya neteweyî da lehevbûyîna pêşengiya civakî û ya siyasî. Pêşengiya civakî çi ye? Me bes vê ew e ku civakê ku bi hemdê xwe li ser dînamîzma xwe pêşveçin dikemilin dûr da sınıf û kategoriyên civakî li ser karin tênê vücudê û vana civatê birêva dibin. Mebes bi pêşengiya civakî ev e. Wekî dinê di civakê da gelek karê dinê hene. Ev kar jî dikevin beşa siyasetê û di civakê tradisyonel da ev karên siyasî jî dikeve ser milê pêşengiya civakî û li gor qeneeta min li hevbûyîna ev hedû tiştan li hevbûyîna pêşengiya civakî û pêşengiya siyasî gelek mihîm e ta ku civat bi dînamîzma xwe bê gerş pêşkeve serkeve. Wekî dinê em ê babetekî dinê jî münaqeşe bikin ku wextê me hebe babeta rojane em ê pirsa şengalê jî binirxînin û li ser vê pirsê jî ew ê pêşdarvan Dr. Celadet û Kek Mihemed Usûn mêvanê me in ew ê nêrînê xwe bêjin. Kek Mihemed bixêr hatî program. Doktor tijî bixêr hatî em carnê bi hevran e em ê înşallah bi hevdûra vê programê hevra bibin. Gelek spas dikim nav xêrê davî ji serketin ji bo we xwazim. Belê. Di wexta em li civakê Ewropî dinêrin di van civaka da xanedan hene. Ev xanedan piştî demekî dibin dewlet lê em dêrin ku piştî 1648 piştî peymana Westfalya proseya dewletê ku dibin netewe dewlet dest pê dikin. Wexta ku em lê dinêrin 5 dewletên netewe yê ewilî li Ewropayê di warê siyasî da di warê dîplomasiyê da bi hev re dikeve nava têkiliya piştî peymana Westfalya. Ev têkiliyê dîplomasiyê înê formekî fermî distînin. Loma jî ev peymana Westfalya gelek mînî ne 1648. Ev dewletên ewilî İngilîstan e, İspanya ye, Fransa ye, Hollanda ye û Swêd e. Di vir da pirs ev e gelo di forma netewe dewletbûyînê da ev malbatên xanedan
rolek çawa leysine. Ez dixwazim vê pirsê ewlî ji Dr. Celadet bikim. Gelo tutkarî bi çend gotina be jî bi xetê giştî be jî ev netewe dewletên ewlî ku me ew binav kirin rola dewletê rola malbatên xanedan çi biye ku ew malbatên xanedan em heta îro jî dibînin kêm zêde hê jî rola wan di civakê modern yê pêşketî de heye. Bele. بله قرارتان من افرس دو عالی و پرسه هده شبر وقتا من تاریخ وان ملت دنیاره آنجی ملت کل اروپا اینه آواکرنا دولت دا رولا خاردانا جدانه او دولت کتا بحث کرن لور دولت زود چه بوده لی ام دنیاره هنگ دولت و پاشیه چه بوده وقت دولت آلمانیا وقت ایتالیا وان دراجی خاندانی مزن هبونه یعنی چرا هنگ جیا خاندان دولت آوا کرن هنگ جیه دی خاندان نکارم دولت آوا کرن ایجا وقتا تو ام بیجن جی کی وک بریتانیا دنیاری بریتانیا تاریخ آوانه که یعنی بریتانیا ولات بجغرافیا و بسوسیولوژیا ولات آوا تاریخ آوانه گریده بریتانیا وک ولات کی وک گرآه کی آن جزیره کی her tüm evlaiye da biye kesin kar bir erişi vurduk ya domaji prosesa lur devlet avabuin beter xanedane kuhene yani deslatdar kuhene nav heva şark kirne hatta yeki bergah frater kiriye topmeyo frater kiriye duvarı abori da duvarı emrejen siyasi da askeri da edi xtiye bir hükme xo bu yavay idare ki reveberine ki merkezi çekriye bu devlet وقتا بیه دولت ایجان هم بری امبرژه اسکوچیا شرکیه گالریا شرکیه پاشی امبرژه ایرلاندای وقت کلونیزه کرنه بوسا یعنی شرط جواتا و تاریخا و جغرافیا و گریدایه جی که امبرژه فرانسا تو دنیای فرانسای امبرژه خاندان یک دیه یک وقتی وقتا زیاده مزنیه گله خاندان یعنی لی جغرافیا فرانسای تاریخا و جی تشتک دیه امبرژه لویس شاشا قاربیه سروکی خاندان خو و خاندان فرابکی همو خاندان منطقه دسته خو و دولت کی و دولت فرانسه آورده جیدی دونه پروسیا هست پروسیا او جیان بجی خاندان کی به ناوی و چه ناوی خاندان هوهنزوله او خاندان جی دسته که 1500 دیده مو خاندانی دید دسته وقت پروسیا سری خود وقت چک خاندانی دید بن حکم خود دولت یک پرفرم از این چیه کرد هم بیشن روسیا نمونه گلک بار کشه روسیا خاندانی که نیزیه که موسکوایه چونکه رومانوف هم بیشن او خاندان خود فرد که ایدی حمود خبر حکم خود دولت روسیا آمد که دولت روسیای دست بگه 1600 حتی 1917 وقتا به شورش اکتبری او پاسال 300 سال حکم کرد یعنی خاندان لگور شرط دنیای لگور امبیجن شرط جغرافیا خو و سوسیولوژیا خو هر وساجی فاکتور اگدیش بکناتم نه اوجی که امبیجن چرا هنگ دماده هنگ خاندان سر کرد پر مهمه بکناتم شبو ما کردش بر وقتام تاریخ او بگیرد امکان درجه بگیرد بل انا في جابني مناقشه بكم انا في بشتي شيء دنوا بروغرام انا في مناقشه بكم بوش ام سر نكتن از توازن اجازه سالم لورجني ام بيجن هنگ خاندان هنگ دماده ام بيجن جيران وان وقت دولت بهيس هبونه دسپیکا دستلاتراخیا بلندبوینه دا بونه او خاندان فرصت تجاش وارا چه نبیه و قاربن بسر کبن او دما عثمانیا دا جی کشه وقتا تو دنیاری امپراتوری کوهنه دولت کوهنه قوناغا هده هلوشاندنه رزاندنه دانه فرصت دیروکی فرصت عسکری گلک وارا فرصت چه بیه کوهنه خاندان قاربن حکمک نو داخل بوان فاکتوری در وارا جوی گریده یعنی Almanya'ya mesela pek ne atıyor? Almanya
ancak vek devlet tuzani 1871 da vek devletek netevi ava biye. Gelek faktörü vahne. Beli. Kek Mehmet. Tuhazım bir perseva gredayı ev ne tane duvarı siyasi avakına devlette. Her vaha ev hanedan duvarı civaki daji. Rolek mazinlesine. Yekce evlekariya civake pek anine. Ku ev evlekari bخورا بيجن دواري هلبريني دا دواري تجارتي دا قال لك زمينك قنش بيك انيه دو ان وقتا الانجلستان بنيرن هنري حشتا بجهراندنا كليسي رادبه كليسكي نتوي و هر اوا زمان انجليزي د واری دینی دا تیب کار آنین او ev hestin netewey duvarê zimanda netewey bûyîn geş dibe. Loma jî di ev malbatê xanedan gelo rola wan çi ye ya jî bercewendî wan çi ne bû çi radibin pey kilîsekî neteweyî û zimanê neteweyî dixwazin li ser civatê ferz bikin û pêş ve bibin. Ez dixwazim divida parantezek jî vekim. Li Swêd kek Mihemed di salê 1505 da ew mintiqekê ye em cirat bijin Skåne li başûrê Swêdê li wê derê zimanê Danîmarkî qedexe dike xanedana Swêd û zimanê Swêdî ferz dike mecbûr dike li ser civakê. Gelo ev nakokîkî niye? Çawa xanedan li behsa kilîsa neteweyî dike, behsa zimanê neteweyî dike û zimanê neteweyî dixwaze ser civatê ferz bike. Belê. Derînê te çi? Nerîn. Spas kek salim. Ya tabii ev devra ku cenabî te behs dike ev devra berê neteperverî û berê ku devletên netewî çêbin berê ku em bêjin van civata fikr û ramanên netewîtî bela bibin ew deme wek bi ewa am em dibêjin dema ortayî yani orta çaxê da bêguman şert û mercên wê demê cuda bûn yani dema derebêgîtî bû, dema xanedaniyê bû, dema iktidarên mahallî bûn, merkezî iktidar di vî demê da zayıf bûn yani dûra hinek ciyada împaratoriyet ava bûn ji vana wexta ew iktidar belabelayî bû bêguman şer û rekabet navbera wan da hebû û di tabiata iktidarê da heye ji xwe yani iktidar ji xwe re şêrîk ortak qebûl nake li ser hududekî bellîkirî kîja xurt be dixwaze hukma xwe derbas bike ew welatên hinek welatên Ewropî da ya jî welatên Rojava da berê ku împaratoriyet ava bibin ew rewş hebû yani rewşa iktidarên mahallî wek me got derebeyî û ew ê têda hebûn ew pir tiştekî xwezayî ye ku wana dixwestin hududên xwe fire bikin û yek ser yekî dinê iktidara xwe xurttir bike û bigire bin hukmê xwe bi wî awayî bela bike ew pêvajoyekî nav xwe da hem şerê hevûdû derbas kiriye û hem jî bi xwe re yekitiyekî aniye hinek xanedan bûne sebeb ku di welatê ku têdanin yani hududê wî wek welatên îro em tarîf nekin jî seraserê wan hududa da nav wê hududa da ser vî axê hukma xwe xurt kirine û iktidara xwe firehtir kirine bi vî awayî wek hinek ciyada bûyî wek evekî
هناك خاندانا هناك اقتدار محلي اوین دیرا بیعت کرنه سری خوار کنه بونه تابی بیکو شهر بکن ایکو قبول نکرنه به شهر جورته هاتنه را کرن و بوی آوائی ده فاکتورین اساسی دوی دمه دا اقتدارین وها خاندان ailen aristokrat ام بیژن و kilise ittifaq wan gelek û êkûn bi kilîse ra ittifaq dikirin û bi wî ava iqtidara xwe firehtir dikin salemtir dikirin dîn wek xristiyanî di destê wan da wek aletekî bû hukmekî bû ji ber wî li gor şert û mercê vê demê gor şert û mercên dîrokî meriv kare mêze bike ez bi xwe wek prensîp ez nabêjim xanedana hinek devlet ava kirine yani gor şert û mercên vê demê gor şert û mercên dîrokî ew firsat dane hinek malbata misyonekî wanî wiha siyasî ji xwe ra wek misyon qebûl bikim ez vî devletê ava bikim û bi wî avayê zêdetir bi girêdayê îqtidarî ye wek min got iqtidar şerî qebûl nake bi wî awayî firebûna û hinek welata da dîsa şertên dîrokî şert û mercên wî welatî ê aborî ê coğrafî dest dane ku vana hinek dezgeha ava bikin hinek saziya pêk bînin mesela di vê demê da jî hinek xanedan hinek qeralên wê demê li ser zimanê xwe hesas sekinîne zimanê xwe xwestine bikin zimanekî seraserî wî welatî wî ciyê ku iqtidara wan desthilatdariya wan heye heta em bêjin evên dî heta ji wan hatiye qedexe danine ser hinek zimanên dî diwarên Kek Mihemed bû çi zimanê neteweyî xwestine pêş bin bû çi xwestine zimanekî dinê qedexe bikin yani ev tu têkilî vî tiştî û neteweperwerî bevdura nabînî tu dibêjî ku dema neteweperweriyê teqabilê dema dawiya salên 1980 dike loma ev îdeolojiya neteweperweriyê di wê demê da ew dema Westfalya da dest nîşan dikin tune loma jî nemimkin e ku şêlekî neteweyî di van xanedanan da hebe ji xwe ew sînorê dewlet firekirinê ew tendensê hemû hukmdariya ye ew tiştek rast e ez jî vê noqteya pitara me lê ew pirsa ku ziman û kilîsa neteweyî mişte negirt gelo têkarî bêjî ya derbasê doktor bû nana ez werim ser vê noqtê dûra ez dirêj nakim ez werim ser vê noqtê yani ji bo çi em bêjim qedexe danine ser hene zimanên dinê ya jî kulturên dinê heta dîn û bîr û bawerî û mezhebên dinê yek sebeb ev e ku ziman bê ku hestên netewî çêbin bi serê xwe enstrûmentekî esasî ye ji bo yekîtiya civatekî pêk bîne ew yekîtiya civatê dikare ev dema wek ortaçça em dibêjin di wê demê da jî ziman yek dîn di du ji bo pêkanîna yekîtiya vê cimatê ya jî ji bo xwe firehkirina û xwe hêzkirina desthilatdariyê enstrûmantê esasîn her du jî dîn û ziman e û ziman û dîn gelek cara hev û du wek ew du faktor ser hev û du tesîr kirine wata mere mêze dike di dîroka xristiyaniyê da yani gava İncîl yani kitêba wana muqaddes tercümên zimanên cuda cuda dibe merve rola ziman di wê derê da dibîne yani li Swêdê jî wiha ye li gelek welatên Ewropî kral derebê ya jî iqtidarê wê demê kî ye xwestiye zimanê wî ya mintiqa wî lehça wî ya jî ew ê ku wî xwestiye desthilatdarî xwestiye ya
لسر همو جواتي بك فرض و بوي هواي انجيل جي بوان زمانا بوان لهجه ترجمه بوي و كتيه خدمتا پیشوچونا زماني جي جبروي يعني زمان و دين ده اوا تاريخا نتبه پروریه دا تاریخا آوابونا ملت دولت نتوی دا و تاریخ همو ملت دا جی کیوان طیبتی هی دورا اگه وقتا مهاتن سر مثلا کردا و دیرکا کردا هم ببینن که رولا وان تشتا چاوا تاثیر کریه به کرتی دوی دمه دا یعنی سبب که زمان جی یکتیا وان پیکتینه او اقتدار خورتر دکه و دین جی بویا وای فرحتر دبه لوما گرانیا خدانه سر زمان جی دكتور تدوي نقطة تشي كتلة كي هي بيجي هي مسألة زمان وكليسان زمان نتوي وكليسان نتوي ودولة خاندان. يعني شيء محمد قلت تكليا دين وزمان بروسيس دكتور نابي زهر شو؟ دانتي دانتي Prosesi da ki faktörü gerek mühim esası neşi. Yani dü nokta az karmı lezede ki evji yani az bu xud ve bavariye da mesela ne tava perveri be şoraşa Fransa'yı dest pene kiriye. Ditram nusa şper gerek tiştelen netine Rojata Navi ve Asya'yı Avrupa jemdiriye. Yani زمانی سرکه ایران بیشن دنیا ایران دا انگلیزی چه به سال 1000 و حتی 1800 حتی 1900 دیجی زمانی فرانسیزی demek بسای لی بریاوی ام بیشن وقتا شورش فرانسای دبه فرانسای زمان رسمی لاتینیه نه فرانسیه لسرانسر اروپای زمان رسمی لاتینیه و او ملتی که امبیجی امپراتور هنه دولت مزن هنه لی هندک ملتی پچوک هنه ناوان امپراتوریا دا گل ویالی نابین شروان دا دشنتین تین پرچخاندن تین کشتن او امپراتور سروان هندشتا فرض دکن ام دبینین که نشانه نتوه پروری لور دست بیتی مثلا نمونه که از بیجم هید سال 1340 دا Çeki herima Baviera ali Prag و Baviera المنطقه دستلاتاری وان دبی او کسی که زبان چکی نزان به حقیقتونه به مأمور دولتی کار دست دولتی او کسی که جدروا و پنابر وره دویش بو کاربه کارک دست بخه دوی زبان چکی هندو به و gelek tişta da olsa o zamanı değil be zamanı düdiyal ve zamanı resmi zamanı çekiye çıra ber hingi de nav embeji imparatoriya beşek Prusya beşek şey Avusturya ve mıntıkada milleteki piçuke xew edi tarif ker hem beri edi xew ker xud bin tadayı zulme da dibine hem beri wi vek xwedî li hebûna xwe لکولتورا خو خو پاراست خود به تهدید داد بینه لو ماشی وید بیجه مثلا یک زمان فرانسی فرانسا خست زمان رسمی نشورشه پاش ناپولیون به پرورده به رفرم تدا چه بینکرین و زمان فرانسی جدی واقع انگلتره وسا انگلتره حتی امزانه که ناسیونالیسم انجی نتوه پروری آلمان به مارتین لوتر دست پید که وقتا انجیلیت که آلمانی دست پید که سال 1500 دیه لور او وک گاوه که هنبری کلیسی هجی چیزی که محمد جی بود از وی تمام کم دین و زمان دو فاکتوری خود هنبری ایدی جدابونا خود و تعریف که او پاش ایدی فرد به دوی نقطه مرکاره بیجه وقت ناسیونالیزمه که کلتوری مرکاره جرا بیش بر وقت ناسیونالیزم سیاسی از این نبیجم یعنی مارتین لوتر تجار دعوا دولت دا آلمان نکریه لی او دسپیکا ناسیونالیزمیه او دسپیکا واری کلتوری دا وقتا کتو
İngiltere dinleri İngiltere he sali despeka 1300 da lwer yek nave Why Cliff هي وان ایک داوا وان شات کر همون روشنبیر و امزان همون روشنبیر وی زمانی جی همون ای آینی نه کشن و ای کش کلیسه وقت یعنی علم ویشان دسته وانه لو ماجب و معنی بزمان خود دعوت شتاک کرین دسپیکا ناسیونالیزمی از وساده دینیم ل اروپا جی پرزو دسپیکریه برک اکسال كان محمد تفكير يجي نعم اتخاذم چند لeze دكم يعني تشتيكو تيزانين نتواك لسرسي ستونا تي أباكرة زمان نتواي ناو نتواي و جغرافيا نتواي وقتا أمبلاد نرنكك محمد ev her şey tüşi 150-200 sal beri şoreşa Fransa'yı gelek deveri Avrupa'yı zelali teditin. Nave İngilistan'ı zamanı İngilizi u liser coğrafyavi desthilatdari vana beri evine beri şoreşa Fransa'ya. Tiştê ku em dixwazin destnîşan bikin ew têkiliyên kapîtalîzmê ku dwarê ekonomiyê da yekgirtinekî tîne vücudê û hinek dezgehên dewletbûyînê yên dawiya dema modern bi qeneeta min ev babetên pirsekî din e. Herçik modernîstin ew zêdî pirsa neteweyî ew bi pirsa proseya îdeolojikî û siyasî bilî dibin. Ew zêtir bi avakirina dewletê, dezgehên dewletê û pirsa desthilatdariya bi navê kî ê were pêkanîn ku em dizanin Jean-Jacques Rousseau ev tişt destpê kiriye. Ev em di vir de pir kûr neçin mümkün em nêrînêmeye cuda hebin lê ez jî awat fikirim ku proseya neteweperweriyê 150 sal berî şoreşa Fransayê dest pê kiriye ji bo ku em dibînin dewletê ku bi navê neteweya têne bikaranîn zimanê netewebûyîna ziman heye. Em derbasê ew ê bin. Em derbasê Kurdistanê bin ku li Kurdistanê proseya xanedana em ê bi sala şaza dest pê bikin. Em ê pir wirda neçin. Ji bo babet pir kûr e. Ez bawerim bi dilê Kek Mihemed û Doktor Cenazet de jî ji bo ku em ê meselê pir kûr e ji wextê me sînor kiriye ger ku em binêrin ji sala şazda heta 1840 demekî dema desthilatdariya mîrekiyên Kurd e. Di wê demê de desthilatdariya siyasî û desthilatdariya neteweyî digel hebe. Ev hişmendîkî wisa berfirehî tune hişmendiya neteweyî lê civatekî ku bi rêva tişe heye. Ew nêrîna ku Şerefxanê Betlîsî û Ahmedê Xanî formüle kiribûn ew nebiye xwedî quwetekî siyasî li Kurdistanê. Em nêrin ku ev nêrîn bi hereketa Şeyx Ubeydullah formekî siyasî distîne ku du sê perçê Kurdistanê dawa desthilatdariya siyasî tê vücudê. Em bi wexta Şeyx Ubeydullah dest pê bikin di vê noqteyê da li kêleka desthilatdariya civakî
روشنبیر جی هنه ev روشنبیر بگشتی ev karabêje ku ev ronekbîrên ku li medreseya da malane feqane şêxin û heta cîkî jî eşraf hene vana kêleka desthilatdariya civakî mirdin vê hereketê yine ev hereket mirov karabêje ku hereketekî modern û siyasî dest pê dike di virda em piştî 1840 hetanê avakirina cumhuriyetê karin wek demekî bigirin piştî cumhuriyetê pêşengiya civakî ya edetî têk diçe hewildan tê dayîn hinek hewildan hene em van hewildana di xoybûna dibînin xoybûn bi awakî zelalî hê jî hewildanekî ye ku pêşengiya civakî û pêşengiya siyasî hêzên edetî yên desthilatdar û rewşenbîr întelîjensiya ku em karin binav bikin digel hev dixwazin şêrekî nû bistînin û hereketekî nû bidin destpêkirin di vir de hetanê salên şêstî bi hukmê kemalîzmê em dirin ku hemû hewildan têk diçin û em tenê salê heftî proseyekî nû li Kurdistanê dest pê dike di wir de navê talebeya tê bihîstin û îdeolojiya marksîzmê lenînîzmê dikeve rojeva talebeya û hereva hereketa Neteweyê Kurd min prosê wisa dirêj kir Dr. Canêm te dest pê bikin di van devera da devera sala 16 heta 1840 û di 1840 heta avakirina cumhuriyetê qelsiyê me çi bûn gelo bû çi di nava xwe da me hevgirtinekî siyasî xurt pêk nanî û em îro di noktekî dinê dane belê spas deko ev babetê elbet fireye divê me Kurd bigire ez ê ji destpêka em bêjin şerê çaldiranê an em bêje ew peymana ku navbeyna Kurda û Osmaniya çêbû ji wir heta salê 1840 ez ama lê beşê değil hêviyekek Mihemed yani zêde dirêj nekim îca yani dema wexta me li wê peymanê dinêre gelek aliya va me dibîne ku piştî têkçûna dewleta Eyyûbiya Kurd di tarîxê de zêde naxuyen yani ew cavkaniyên berdestê me hene meriv zêde nabînin em bêjin desthilatdarî be em bêjin bir yerê gelek mezin da ku navê wan de bas bibin Kurdistan ew ki em bêjin Moğolîtên paşê Karakoyînî ne Akkoyî ne beriya wan Selçukî ji xwe hatine hemû dewleta ew kirin lê heta ki heta dema Osmaniya wexta ew hev kirin ji wir pêva êdî em tarîxê de Kurda dibînin loma jî mihîm e û ew peyman wexta me lê dinere gelek rexne jî lê tên kirin lê ji gelek aliya jî baş me dibîne ji ber çi ji ber ku Kurd di dîrokê de êdî dixuyên wek desthilatdarî dixuyên wek em bêjin mîlektî dixuyên û wek tarîx jî êdî em hay me jê şê dibe di wê peymanê de ew ki yani ew peyman wek hevkirinekî du aliya ye mafê mîrekê Kurda hene û em bêjin ser axa xwe wek nîv serbixwe ne wexta bab bimre mîr bimre kurê wî tê ciyewî lê ev demekî Kurd de yani em bêjin 1914 nav em bêjin hema 20 salî da Kurd piçek rehetî bibînin jî lê gelek wara da dewleta Osmanî
gelek müdahale navant ke. Yani sebebi kuçra kurda em bêjin nikarbûn mîrekê Kurda nikarbûn dewletek ava bikin. Ez ê çend madde da bikim ji bo Kurd bibirim. Yek jî dewleta Osmanî ew mîrek ji bo ku dwarê hiqûqî da statiyek wan hebe meşru bên naskirin divê ji alî dewletê ve bên çespandin, bên qebûlkirin. Yani statiya wana hiqûqî bi naskirina dewletê ve girê daye. Vî maneyê dewleta Osmanî li ser wan xwedî hukmeke. Her çi qas ne ku mîr rakeyekî dibîne cêwî. Vî warî da qelsiyekî pir mezin e. A dudiya dewleta Osmanî her tim xwestiye ku mîrekî alîgirê dewletê be. Sedaqeta wî ji bo dewletê hebe. Loma jî cîkî wexta ku mîrekî Kurd xwestibe derûdora xwe firehtir bike, mîrê dîra peywendî deyne û wek hukmdariya xwe, hukmraniya xwe biçek firehtir bike, li wir dewletê yan êrişbiriyê serê operasyonê mezin çêkirine, an jî fitna deranîne hember mîrê cîran wan berdane hev û şer deranîne. Mesela du numune hene di vî warî da. Yek jî numuna mîrektiya kilîsê ye. Gelek balkêş e. Mîrektiya kilîsê Can Poladîn e. Mîrekê wir. Di salê destpêka salê 1600 dîne ew derû dora xwe wisa û mîrekê dora xwe jî didin hev û desthilatdariya wan zêde dibe. Waliyê Musulê dibin waliyê Musulê em bêjin Hemayê û ew Heleb ew mintiqe hemû destê wan de. Dewleta Osmanî vana niyeta wan heye serê xwe dewletekî Osmaniya veqetin dewleta Osmanî êrişî wir dike ji ortê radike. Eyn tiştî em di babana da dibînin. Baban destpêka salê 1700 da vî awayî dixwazin mîrek ew begên li Hewlêrê ne ê koyê ne û derûdor vana dewlet vî awayî êrişî wan dike wan ji ortê radike. Nahêle ku yek hikmê wî zêdetir be. A dudiya carna mîrektiyekî radike milkê wî bi ser êdî ve girê dide ji alîkî zayıf dike ji bo wan berî hev de. Vî awayî şer derdixin navbêhna. An jî wexta dinêre mîrekekî ku ferman wexta dişînin jê ra xeber wan neke wek îsyan nîşan dide. Mesela bi Abdelxanê Bilîsê salê 1605 tiştek wisa da îddia dike ku bên serî hil dide an jî Îranê re hevkarî dike loma jî êrişî Bilîsê dikin Bilîsê hil weşî yani wê mîrekê ortê radikin Abdelxan lê dixe diçe Îranê. Di ser sînorbûna Kurda sînorê Sefewî û Osmaniya bûyîna Kurda serê xwe jî problemek mezin e. Yani hem avantajek ji bo Kurdan re wexta Osmanî zorê didiwan xwe didin davên bextê alî dî ji wî alîkarî dixwazin. Wexta alî dî zorê didiwan carna jî hinek mîrekî hene ku dibin du beş. Beşekî şerra da alî Sefewiya de beşekî alî Osmanî. Yani ev jî tahribatek mezin çêdike nav Kurdan re. Mesela mîrektiya Mükriyan. Mükriyan dibin du beş. Beşekî bi Sefewiya re beşekî bi Osmanîya re nav hevda şerra evke de hevdû dikuje. Vî awayî yani tu mîrekekî Kurd ku wisa demekî dûr û dirêj awakî îstikrar karibe xwe bide hev karibe qeweta xwe zêde bike û xwe firehtir bike dewleta Osmanî firset nade. Yan xwarzî birazîkî derxel hemberê wî û perûya û bi rutba wî bilind keş bo êdî hemberê mezinê wan derxe vî awayî. Em vî dibîn heta dema ku wexta em dibêjin 1847 da wexta Mîr Bedirxan da em dibînin mesela yani Mîr Bedirxan ew heye salim qeretan da teş Şeyh Ubeydullah destpêkir nasyonalîzma Kurdî an jî xwestina avakirina dewleta Kurd qeretan Mîr Bedirxan da jî ev heye. Ez paşê firseta mezin serî bisekirim lê tiştekî jî ez bêjim mesela li Kurdistanê yani dema mîreka da ew dewletê ku hene du aliyê sînorê Kurdistanê ew dewletê xurtin ne dewletê ku di demê xwe dawiyê dane ber bi hilweşînê ve diçin nav xwe de riziya bin hejiya bin
ku fırsatekî wisa valayekî siyasî bo Kurda çê bibe û Kurd karibin jê îstîfade bikin û tiştekî mezintir çê bikin. Ew tune. Her du alî jî di dema geşbûnê de ne. Ancak wexta Bedirxaniya dem dibînin. Mir Bedirxan wê şexe dewleta Osmanî ber bi zayîfî ve çûye dihêje heta li Misrê tu zanî Edî Paşayê Kawalanî li Misrê ew dewleta xwe ava dike. Ew jî fenomenekî gelek cuda. Heta ew wek numuneya pêşiye û dewleta Osmanî wek nastama esasî milletbûyîn ser İslamê bû. Yani hemû milletê İslamê êm Müslüman, Kurd, Arab, Türk vana hemû wek yek millet dihatin nîsandin. Numuna Ali Paşa yek numuna pêşiye ku Müslüman jî karin hemberê sultanê ku em bêjin xelîfeye hemberî bi serxwebûna xwe. Ev wek teşwîkkirin an jî em bêjin rê nîşandan bû bo Mir Bedirxan. Gelek tarih nivîs serê disekinin. Noktekî dijî ew min pir dirêjkir di Kurdistanê ew jî tune. Yani merkezekî wisa ku duwarê pêşveçûna aborî da, duwarê rewşenbîrî da, duwarê medeniyetê da wek em bêjin Qahirekî li Kurdistanê tune. Li Beyrûdek li Kurdistanê tune. Yani bajarekî mîrekekî ku wisa gelek pêş ve here û duwarê aborî, duwarê civatî, duwarê ew da bibe merkezekî ku ber heva bikişîne tişte wisa çêne bilîs demekî Kurd wisa ye ticaret gelek pêş ve çûye ser rêyekî stratejîk e. Lê ew jî müdaxele dikin. Müdaxele bilîsê dikin şotira. Yani gelek sebebî dijî elbet hene tiştê hane tên bîran ev. بله کک محمد تا خافتنا خواهد بری ویدا گو که گو خاندان دوره اوروپای وک اوروپای هف خوارنه و تندسه که اواد نوانده و سینوریو فرکرنه و باشی امپراتوریا خواه پیک آنه یا جی حکمته که برفراتریا مرکزی پیک آنه ده و تکلیه نابرا کرد و عثمانیان دا دکتر باسا دو تشت کر دو آلیا کر آلی کی جی اف هفکاری وک شمسیه کی بیه پارستنا کرد آلی دن جی اف هفکاری بیه ریگری او پروسه هندورین کچوال اوروپای ام بیجن قراله کی سینورو فرکر و دولت کی فره آوا کر ev hevkariya bu Osmaniya ra ji bo vê proseyê bû rêgir neşt ku li Kurdistanê mîrekekî bibe seranserê Kurdistanê bibe desthilatdar wan tim ji deva müdahale kir lê noxtekî din heye wexta ku meriv Osmaniya û Safeviya bide ber hev mirov nere ku Safeviya خواستنه هندر مداخله جواتا کرد بکن ام بیجن مذهب کردا سنیه شافعیه وانا خواستنه مذهب خواه لسر کردا فرض بکن که او جبو جواکه کی مال خرابی کی مزنه yani جواتا کی و کردستان و جواک کرد yani bi sed sala di nava xwe daye sendiye û ev dwarê dînî da ku dîn biye peşekî civakê jî hatiye noxtekî ku ev înê rêl medresa vekiriye rêl elm vekiriye müdaxaleya Safeviya di vê noqtê da jî biye êrîşkar û xwestiye müdaxelê civaka Kurd ya kulturî jî bike gelo tuvan hediye wexta bidî ber hev te viya û kabî bi hereketa Şeyh Ubeydullah ve girêdî ku em dînin Şeyh Ubeydullah wek desthilatdarekî dînî fonksiyona xwe ya dînî jî rabiye kar aniye û civatê mobilîze kiriye ger ku ev fonksiyona dînî rê lê bê hata girtin bi wasta Safeviya ve gelo ev mümkün bû ku me karbû îro bahsa van tişta bikirane belê
Kak Salim tabi gelek tişt nav hevdanın yani bu babet freye u gelek mevzu be bu dura girêdayînin van tişta meriv zelal bike û bi hevû dura girê bide piçekî wext bigire a rastî lê heta ji ez ê dîsa jî di çerçevê da bimîn û Kurt ew bikim nika gava meriv tarîxa Kurdan bêziyet dike yani li gor şart û mercên dîrokî meriv bêziyet dike li gor şartên coğrafya Kurdan meriv bêziyet dike li gor jeopolîtika Kurdan meriv bêziyet dike eger meriv wan tiştanê de berçava bi serê xwe hinek tespîta da meriv deyne geletiya dike yani berî her tiştî yani coğrafya ku Kurd têdanin coğrafyekî taybet e yani coğrafyekî wiha ye ku hem li ser da hêzên mezin hatine derbas bûyne çûne xira kirine ji Mogola bigire Selçukluya lê wana jî em bidin aliyekî sê împaratoriyê mezin nav wan da bûyî wek qada rekabetê qada şerê ew Safavînin Osmanînin û Erebin her jî dîrokê da împaratoriyetê mezin ava kirine û Kurdistan ya bûyî wek bigo qada şer ya rekabetê ya ev ê û coğrafyekî wiha da yani civatekî vî civatê da em bêjin quwetekî xanedanekî qiralekî eşîrekî şêxekî serok eşîrekî rabe karibe wek li Ewropa rojava yek kira rabû ew ê dî bi hukmên ew ê zorê girtin bin destê xwe ew kirin zehmet e wek İbnî Xaldûn dibêje yani coğrafya kader e a rastî kadera dîrokiya Kurda da coğrafya Kurda ve kadera Kurda ew kiriye tayin kiriye neku Kurda da civata Kurd da ev dinamik tune bûn dinamikê ku Ewropa rojava da hebûn ew dinamik li Kurdistanê xurttir bûn li gorî min xurttir bû ji ber ku di eva medeniyetê Mezopotamya yani coğrafya ku Kurdistan tê de Mezopotamya'da di dîrokê da di şoreşên mezin çêbûne wek şoreşa zîraetê wek şoreşa kedîkirina heywana û wek hinek teknîka da diwarê nivîsandin derketinê alfabeyê da naxwazim dirêj bikim wana coğrafyekî wiha ye bingehê wî heye dînamîkê wî henin lê ev dînamîkên hundirî ê civata Kurd di vê demê da jî çawa îroyî vê demê da jî case nedîtine fırsat nedîtine ku karibin wek ser coğrafya xwe hukmekî mezin firehtir û daimî ava bikin ji bo wê yani navbera Osman bi taybet navbera Osmaniya ew dema ku em li ser xeber didin û Safaviya da Kurda timî wek balansekî çêkirine yani balansekî wiha çêkirine ku navbera Osmaniya û Safaviya da karibin bi şeklekî xwe biparêzin diviya mîsala hêvî berbiçav Şerefxanê Bitlisî de meriv dibîne ku li gor ew ê Safaviya Osmaniya tercih dike û bi Osmaniya ra ya Sultan Selîm ra peymanekî çê dike ew tevê manê ku wek ew ê jî yani Şerefxanê Bitlisî jî tevê ku wek doktor got li Bitlisê xurt e û bi rastî hema bûyî merkezekî lê dizane ku şert û mercên wê çayê coğrafya wê çayê jeopolîtîk konuma Kurdistanê di navbera du împaratoriyê mezin da ew nikaribin serê xwe bibin hêzekî mezin û dewleteke loma ji vana yek tercih kiriye îcar gava tercih jî dike û nayê menê ku daxwazê wan tune ne yani ez li vir dixwazim bi qalim cixîz bikim ku îxtidarekî hêrî piçûk dîrokê da ya îro îxtidarê hêrî piçûk tu carî qîma xwe bi îxtidarê xwe nayîne dixwaze firehtir bike xurttir bike û dewamî bike ew tişt di mîletiya Kurda da jî heye eşîret
تا کرده داشتی یعنی سترکتور عشیرت داشتی هی یک عشیرت خاصیه سر اویدی حکم بکه خود فرح بکه او طبیعت اوید هی اقتدار ده هیه به کرده داشتی او بویه تشتی که احمد خانی ده مموزین خدا ده بیجه گرمجی هبویا حکمداره کی وها بگو از برامه ده اینی تشتی ده اوید ده مرف ده بینه یعنی داخواز ده شرفخانی بیتلیسا ده بینه یعنی خورچی همی ده بینه احمد خانی ده هم بیجن مثلا زوم و زورداری و اوید که زمانی خو و هم بره عثمانیا و ترکا و عرب و عجمه او دکه تینه زمان و بحسرت داخوازا اوید که کرجی ببین خودی دولت کی دستلاتاری کی که از ریا وک اوکی نتورپریه کی اوید بیجن یعنی پیش نتورپری کرمانجی هم بکتر نه که yani vak kültürel milliyetçilik, vak öncü milliyetçilik, vak Türkiye بیجن نتورپروریه پیشی تعریف دکم احمد خانی دا هیه ادریسی بیتلیسی دا ویا زیده تر دکه کو پیرا جغرافیا ولات دخلنا yani vak Kürdistan تو وقت کتابه و مرد دخوینه تو میزد دکی حدود کردستانی تاین دکه عشیری وان تعریف دکه زمانی وان احمد خانی دا تنه کرمانجی هی لی طرف بیتلیسی دا 4-5 زراوه کردی هنم کو demek ki şeref İdrisi Bitlisi gaveki evke peştetir edebi vali dahi Şerifhane bedisi eğer emveren ser evi dista ser pırsate çıma vana ne karbon devlet ava bakın az varım ser evke ev berike ku ev terciha kurda ev gerçi Kürt xwedî tercih nîbûne lê safefiya xwestiye civaka Kurd dagrin û Kurda Osmaniya tercih kiriye. Ev terciha Kurda Osmaniya va. Gelo tişkî çawan yani tişkî ew tahribatê ku ew safefiya batana vücudê. Tijî ewat fikriya na. Ji bo ku safefiya xwestiye müdaxale civakê bikin. demek tiştenin dîrokînin yani eğer meriv dîroka Farisa bikolîne meriv dibîne ku safavî li gor Tirka di mintîqê da zûtir mesela netevebûyînê da û neteveperweriyê da êwan zûtir dest pê dike derketina mezheba Şîa bîle ji tirsa evê tê hemberê Ereba İslamiyet destê Ereba da bûyî wek silahekî û bi wî awayî li her dirê dikevin û Tirka bi esbûna eskerê wan li Îraniyan Farisan nexwestî bibe loma hinekî mere bibe heta Kerbelayê girê bide jî li eslê xwe da Ereba Farisa xwestiye ku dibin kultura Ereba da û ser navê İslamê entegre kultura Ereba nebin ferqitiya xwe têxin di vî menê de Faris ser kultura xwe zimanê xwe dîrokê xwe da ji Tirka ji Osmaniya bêtir hesasin loma farz dikin ser de jî mezheba wan cuda ye û di vî warî da dixwazin Kurd ji ber ku Sünnînin wa jî bikin mezheba xwe ji wê de tê serpirsa te lê ez ê werim ser evê tiştê ku min dixwast ez ê bêjim gava meriv tê hereketên ku dest pê kirine yani hereketên mîrên Kurda serok eşîrên Kurda ya jî şêxên Kurda ya jî bi gotina te evên ku wê demê da civatê de hakîm bûn hakîm sinifê wê demê yani daxwaza wan çi bûye çima ser neketiye wî warî da Şeyh Ubud da hereket da Şeyh Ubeydullah Nehri bi rastî pir balkêş e mesela meriv rastî evê tê mektubekî dişîne pêncê çiriya pêşîn 1880 da ji Mîstir Koxan re namekî dişîne di nama xwe da aynî wiha dibêje Şeyh Ubeydullah Nehri milletê Kurd ji zêdetirî 500,000 malbata pêk tê xelqekî cuda ne yani ji bo Kurdan
dînê wan ji dînê yên din cudatir e û enaya wan ji wanê dî cudatir e. Em ji milletekî em jî milletekî cuda ne, yani milletekî nabêje tiştekî, em jî milletekî cuda ne. Em jî hez dikin ku karê me bi destê me bê, destê me bibe, yani iktidar, hukuk û organên hukukê jî ê me bin, yani wek organên dewletê tarîf dike. û da em suçdarên xwe bi awayekî serbixwe ceza bikin. û fena milletên din bibin xwedî imtiyaz. Gava xwedî imtiyaz dibêje, diviya da meriv viya fêm dike ku iktidara me a me be, yani ne em bi kesê gîra girêdayî bin. Hedefa serhildina me ev e dibêje, yani me dixwast wan tiştan em pêk bînin. Ya na ji ber ku dawiyekî nadin kiryarên xwe ji bo Faris û Osmaniyan dibêje, em mecbûrin ji bo Kurdistanekî şer bikin ji bo desthilatdariya xwe. Wata meriv mêze dike, yani tiştê ku ji bo hereketekî millî, ji bo avakirina devletê wek programekî heye. Ha çima ser neket wek min gotin, ana Osmanî tabii evek, yani mîrê Kurda bi xwe re girê dane, bi şert û mej xwe re girê dane. Hudud tayîn kirine, heya kî derê serbestin, nafada karin pere derxînin, mehkemê wan henin, tiştê wan henin, eskerê wan henin, bi du merceyê Osmaniya re girê danin. Dema şer de esker bidin û baş bidin dewletê. û wexta wiha lê dizanin ku mîrên Kurda wexta tê heta derecekî ji kontrolê derkevin, müdaxele wan kirine. Ya ji bo ya Kurda ew firsat, ew imkan nedîtiye. Hemberê Osmaniya û hemberê evê. Di vir de dixwazim tespîtekî jî bikim, ew jî ev e, yani Kurda, mîrên Kurda, axa begên ji Kurda kengî kês û firsat dîtine, gava merkez zayıf ketiye. Gava merkez ji hev dû bela bûye. Gava merkez nav xwe da problem derketiye, bûye dualî û valatiyekî derketiye. Ev ji vê tarîx heya îro li Kurdistanê de heye. De heta evkê wek Tirkî dibêjin gerîleme dewriya Osmaniya, heta şerê duviya da walatî, şerê yekemîn de walatiyekî derdikeve, çawek evekî rêxistinê Kurda wek giha derdikevin. Rewşenbîr, axa, bek, şer, herkes dixwaze. Piştî Mondrosê Kek Selîm, ev tiştê ku tu dibêjî gelek rast e. Piştî Mondrosê jî, ama wexta ku bi Mondrosê Osmanî teslîm dibin, rêxistinê Kurda û civatê Kurda têne vücudê û Kurd dixwazin ji vî tiştî îstîfade bikin. Ew tespîta ku te got gelek rast e. Erê ez dewam bikim, yani ev îro jî dewam dike. Heta li Iraqê Saddam neket, Avrupiya lê, Amerîka lê nexist û walatî derneket, çiyayên Kurdistanê xelas bibûn, ew bibûn, lê dîsa jî Kurd ew nebûn. Li Sûrî û Kurdistana Rojava aynî nîşan da, mehabazî nîşan da ku kengê iktidara merkezî zayıf ketiye, bela bûye, walatî derketiye, ew ketiye. Kurd bûne. Di Kurda da, di wî menê da, bi vîya girêdayê dixwazim ya jî bêjim, wek meteverperiyekî dizî, wek welatperveriyekî dizî, wek hesretekî, xemr û xeyalekî dûr û dirêj, lê ji bo ku dizanin hine şartên giran da ser nakevin, be şartî mayî. Gava firsat derdikeve, ev eşkera dibe û ku nîşan didin. Ne wiha ba, yani êkun çûn Kerkûk girtin cehşê Kurda bûn. Yani diya jî nîşan da ku di Kurda da wekî berê da ev hîsên milletperweriyê, welatperweriyê bibiyene li gor şert û mercê. Loma min serî da got tiştekî waz vegerim diya, yani bi girêdayî yê coğrafya Kurdayî
şart û mercên dîrokî û stratejîk jeopolitîk ê Kurdawa girêdayî meriv van tişta nede ber ev ê ne meriv dikare hereketên Kurda ê ku heya dawiya sed sala bîsta îzah bike û ya jî meriv kare geletiya bike. بله سپاس کت محمد دکتر از خواهد پرسشته بکم او پشتی هاتنا کمالیزمی یعنی پشتی 1923 آواکرنا جمهوریتی ام دبینیم که اف دستلاتداریا جواکی کو بربو و ای ماینجی هاتن خساندن بدنگی کی گلک دو درش هاتوله و سال 60 دا هنک حرکت دست پید که هنک گوتن هنک نویس دوانا دا بالام کشان نامه مصطفی رمزی بوجاقه که اسمت پاشا رشاندیه و پشتی بی چند سال شونده پارتی دموکراتا کردستان Türkiye adı be le vana tu denk juan dernay pişti hafte tişteki nut kavme li Kurdistanê ew desthilatdariya civakî ya edetî bi giştî nayxwanê kirin kategorîkî civakî nû dertê talebe destsatkivî karî û duwarê îdeolojikî da jî tiştekî nû dikewme Marksîzm Leninîzm tê holê û ew dixwaze vê pirsa netewîya Kurd jî bi xwe re li gor îdeolojiyê xwe birêve bibe. Gelo tu di vir da nakokîkî nabînî yani ev em dizanin ku netew bi îdeolojiyê xwe dibin desthilatdar û îdeolojiya desthilatdariya neteweperwerî ye. Lê bi Marksîzmê Leninîzmê Kurd dikevin noktekî dinê, xetekî dinê. Yani Marksîzm Leninîzm vê pirsê ji bo xwe wek amûr wek araşek dibîne. Yani gor xwe dixwaze vê pirsê jî çareser bike ti çeşeva îdeolojiyê xwe da lê hedefa esasî sinifekî civakekî bê sinif û vesaire navî datîn komünîzm. Tehrîbatê çawa li gor nêrîna te ev dijayetî bi xwe re anî û îro em nakokiyê çawa dijîn wek berhemê vê proseya salên heftê. Bele. Heqê gotemê bidin Mihemed jî em ya pirs ew neke bi çend gotina. Nêrîna xwe yani nêrîna te da çend pir sene yani em bêjin destpêka Komara Türkiye Cumhuriyeta Türkiye destpêk di wê wextê da rewşa siyasî a Kurd em bêjin hev çira Kurd wê wextê dema krîzekî mezin da Dewleta Osmanî têk çûbûn çira Kurdan nikar wê şaxê tiştek ava bikin ev pirs divê merşûr dest pê qerata min yani Kemalîst çira serketin Kurtiya şûr dest pê bikin paşê trajediya serê Kurda hat wek çend madde nokta paş ez ser pirsa te yani di piştî têkçûna Dewleta Osmanî û şerê cihanê yekî û odiya Dewleta Osmanî şikest wek dewlet ji ortê rabû di wê demê da warê rewşenbîrî da Kurd zayıf nîne yani warê rewşenbîrî da Kurdê wê demê ji Kurdê îro kêmtir nîm bûn zêdetir nîm bin tu dinêrê rewşenbîrê wê demê ê Kurd dibin rêberê rewşenbîrê Tirk û heta îro jî sê xettê siyasî heta îro warê rewşenbîrî da ku li Tirkiye hene bingê wan rewşenbîrê Kurd wê hingê datîne zanî lê sê tişt hene ku Kurd bên xapiyan an jî ji bo Kurda mihîm bû ku miletê Kurd xwe nêzî Kemalîsta kir beş şev jê kê masî yek jê mesela İslam bû
دولتا اسلام ortaya rad be sultan rad be sultan mehamiyet temsil ke kafir ve ben vi valatı ve dest kır. Ev nasnama İslam u milleti İslam ko kurji olarak millet iktidadin ev faktörek bu. Adudiya Kemalista sozdan kurda gelek kavlu sozevan hebur devleta be avakir ve devleta kurdu Türkabe u embejin gerek ahatine kadar protokola Amasya'ya parlamentoda meclisede gerek name kuhatine şandında van soza kavlada asisiyacı mesela yok ya bu yani mesela Ermenistan'ı yani Kurda Ermeniyatır sandım Kürdistan ve Ermenistan van faktör av sakir Kürt milbidin Türk'a دوی دمی در روشنبیری کرده حولدان یعنی که تشریکه که محمد گفت همون راستن اجی وکوید فکرم یعنی تو دمی دا ریوبن سر بیجینگین کرده روشنبیری کرده مزنی کرده امبیجن روسپیه کرده فهمکری هر تم چوا کیس و فرصت یتنه دستمان خواستنه تشتگی کرد وی دمیجی خواستنه مثلا تون آزادی دنیاوی آزادی رستوران مدرن کرده پیشیه دیده همو طبقه انجواتی تدانه یعنی روشنبی را بگیره امبیشن شیخا بگیره بگا بگیره سروک عشیرات بگیره او بلکی به دهان فرماندار عسکری دولت عثمانی شقی مقام و نظام چه بگیره همو تدانه و سرانسر کردستان yani tu dünyayı şısımku ağay şikak bigire Basa oy bunu ki. Ne basa azadiyet ki. Azadiyet. Basa azadiyet ki. Yani cemile çatto bigire. Şebeji yani ama seranseri Kurdistan'ı dedi evke. Li serneke. Provoka bu serneke. Pişti uyap yani pişti uyamzan prosesini nu despet ke o devleta Türk tiştek tespit ke sağlam veşare. Yani devleta Türk zanek ku ku civata avatkin ku civata duvarı siyasi da ber bir nokta ki va dibin çen kategoriye civat eyle. Yekşi civatı da kodi kudret u serok aşirin şeyhin, mallane, begin, xwendane u sermayedarın. Van kategoriye civatê tu jê derxî beşêdî civat tiştek jê dernayê tiştek ava nabe normal jî hê destpêka ji ber hê salê 1925 da dewlet van kategoriya ji wek hedef digire êrişî wan dike wan digire îdam dike sürgün dike bi koçberî malbatê wan dişîne ki viya wê mêjiyê civatê êk wê civatê biguhêze êk wê civatê ber cîkî va be lê xweyî derê nehêle ev civat bê ser û ber win dal be wî mêjî bela dike wêdî serhildanê Kurda çê wan tiştan tevpê zanin heta em bêjin heta salê 45 wexta heta pêncî em bêjin wê şaxî hêdî dî hikûmeta demokrat wexta tê îqtidarê beşek ji vana vedigerin beşek ji vana êk û vedigerin jî em bêjin êk em bêjin serok eşîrin zariyê wanin an zariyê begane van malbatê mezin giregirê Kurda ve Piraniye wan hema vedigerin Kurdistanê beşek ji wan xwendinê hêdî yani xwendin çi manê de êdî rewşa dinyayê siyaseta dinyayê nas dikin û jiyana modern rêxistinê modern çewanin wan tişta nas dikin û dewletê da nermiyek he kevin nav dewlet wan dikişîne navxwe warê siyasî da bi qeweta wan de hiseşver hêdî parlamenterîzme hilbijartin wê çê be rekabet heye beşekî dewletê wan dikişîne dikevin nav meclîsê heta wan sala jî em dibînin ku evke yani Tu basa Demokrat Partî ez behsa Partiya Demokrat dikim behsa em bêjin wek însanê wek em bêjin Yusuf Ezîzoğlu'ya Remzî Bucakê em bêjin neviyê Şêx Saîd rahmet vê ver çû navê werhasîl ew kadroyê ku wê demê ne vana dixwazin tişt bikin yani mesela Kurda bikin
لی هدی یعنی مثلا کردا دوی ناوی دهنی تشت بنر بل باشوری کردستانی مثلا گوهرتن چید و بابت دور درجه بس ناکن ناو اوکی نقطه اساسی از وی نقطه مدرنیزم و گیره دایر سالم یعنی پشتی سال 5 و دسپیکا سال 6 جواتا کردستانی د پارادیگما کی نو دایر یعنی او جواتا کل سر اخلاقی بره سر رابونوشنا بره او جواتا کل گور آوه چوا مرو دنیای دنیا به چوا تشتا شروفت که او پارادیگما کب صدان ساله هاتی حتی ویدمه به جمهوریت هات گوهرتن نسل که نو درکت دوی نسل نو دا تو دنیا ری هیدی تشتی دیتن مناقشه کرن تشتی هم بیجن سال 1905 دا ناف اصناف فارقینه دا مثلا داروینیزم تی خبران این اصناف شاید برسنده بکرو علم دویجه انسانش میمون چه بیا راست نراست اف مناقشه یعنی او هاتی اگواتی دی بیوانی چواتی دنیای بنیاری تشتی وانا بخورا روشنبیر و طبقه که نو چید و اف طبقه تاریخ خو قطبیه مثلا تو اوی بدی بر باشوری کردستانی فرقه باشوری کردستانی او بیشن وقتا میرکتیا بگیره پشتی میرکتیا یعنی الفرس فرقه کی تخمی يعني او خلك كل دوها بهوا وقت زنجيره كاتن تجار حتى داوير نقتيا لباكوري كردستاني قتيا نسلك رابو تاريخا خو هاوي جيتنا شكوكا خو هاوي جيتنا بباراديغما كي نو مودرنيزم كماليزم تشبيتي خاص تشتك بك دبرداوك يعني وقت جياكي بيكوك اف جياي بيكوك البته تو گناه وانتنا يعني تو روشنبیری او که داجی حتی جی کی دبینی یعنی اتحاد تراکی تسیراوی گلک سر روشنبیری کردی سال 1900 دیده یعنی بشک جی بن تسیرا اتحاد تراکی ده یعنی چوا ام بن تسیرا کمالیزم دابون او جی بن تسیرا مدرنیزم بریا اتحاد تراکی دانه لسال 67 ادا بهتر هفته ادم بیجن یدی ال نسلك نوية وقت ديو بابا يخو نافكره وقت مزني خويا بري نافكره بآواكي دي تفكره بيوانين كريتريين لجواتين هيرتن دنياين هيرتن جداية ببيوانين مودرنيستانه بريا كماليزمي او مودرنيزمي چاوك بچوك جواتا خود بينن فودال دبينن آغا دبينن كمنا پرست بينن وياوي چپيتي جي دناو مودرنيزمي دا شاخكي گلك هيت وشتره جي يهري توجه دوما جي في معنى مرف كاره بيجه او نسل و جوات نلهب بو في نقطه دا او تشتي كتو بيجي وقت ديكوتومي كتو بيجي و ريفبريا سياسي و ريفبريا جواكي شف چقال هبن فناتم او برسويش اغي دست بيت برياوي برساك بسا تنشو يعني ام بيجي حتى دست بيك 1900 دي برساك بسا تنش بر جوات كل هذا يعني روشنبير ريفبري روشنبيري و ام بیشن گرم پری اجواتش خود ناف هفته به هر کلیجیه تو پرسه سال جدادی تونه لی به سال 6 هفته اف دیکوتومی چیدوه نسل نول گورج واتا خو اوکه وک ام بیشن واتا خو دوره ناس ناکه وک بیشن ترک بیشن yabancılaşma yani alienation بیشن فرقه کی مزن تدا دیوان جدانه لوماجی اوکه yani Dvirda kanata min duvarê siyasî da duvarê mejiyê tarîxî da şiira tarîxî da em tarîxa xwe averê bûn warê siyasî da jî averê bûn ev jî ev kê da yani problem divir da problemekî elbet firetir belkî babetek cuda be yani rewşenbîr rola rewşenbîra çi ye an jî rola intelijensiya ku intelijensiya firetir elbet rola wan çi ye arîkî va tu bi hinek nîşanan bi hinek pîvanan nasnama te li gor wan tê tarîf kirin zimane rabûn rûniştine edetin gotinê pêşiyane gelek tiştine evin te tarîfkin te dikin milletek kategoriyek arîdî dünya pêşva diçe vê pêşveçû dünya ilme teknolojiyê pêşva diçe
ev pêşveçûn guhertin piratîne gor vê guhertinê tê civata xwe çawa biguhêzî. Ew modernîzm û parastina yani yek wek universalizm e salim êdî jî wek taybetmendiyê tê partîkûlarîst çawa dibêje. Tê vana çawa sentezek çêbikî. Li Bakûrê Kurdistan ev sentez çê nebû qenetan. Noma jî yani mesela Marksizm, Leninizm pirsan netewe çawa datîne ev babetê gelek fireye ez ne bawerim vê ew kê da em serî dûr Pirsekê awaş te bikim. Berê ku Mihemed dest pê bike ew me got ku Kemalizmê ji xwe ew beşa civakî ya edetî kokbir kir. Yani beşek ji wan qetil kir, sirgûn kir û êmayên jî xesandin. Gelo di salê heftiya da êrê ew kategoriya civakî heye ku karibe pêşengiya pirsa netewî bike. Yani gelo deketina taleba mecburî nîn bû. Ji bo ku ew beş êrê ji holê ji ortaya hatû rakirin. Tu çi dibêjî doktor? Yani du tiştene tarih û coğrafya du tiştê gelekî serhişk e zû hundan nabe. Yani rastiyên tarihî sosyolojik û coğrafya du tiştê gelekî serhişkin zû hundan nabin. Ez vî çira dibêjim. Yani ew guhertinê Sovyetê çêbûn. Piştî Sovyet hilweşiyatan herkes vegeran salê berî 1917 ser koka û ser miletwîra xwe dêra xwe mizgefta xwe tiştê xwe. Yani li Kurdistanê jî îro jî ne salê hete îro jî li Kurdistanê yani wek eşîr hêjî hene wek kategoriyê civatê vana hêjî hene lê pirsate ku ew be vana salê hefteya da an em jî îro wê pêşengiya vî îşî mesela netê wek pêşengî bikin qenetam da rast nîne ji ber ku yani rastiyên Kurdistanê diwarê civatê de jî civata me civatekî pir reng e. Şu sebebê ku mesela siyasî da gavê nû gavên ku bên avêtin divê gor vê civatê divê sosyolojî be jî ew pirrengî û pirdengî tu nikarî vana tinê yek kategoriyekî da bikî. Yani tu tinê eşîrî nikarî bigirî, tu tinê nikarî îdeolojiyekî modernîst bigirî, tu tenê nikarî zaravayekî bigirî, tu tenê nikarî dînek bigirî. Tiştek wisa firê lema kekê Mihemed gelek Marksizm Leninizm vî tiştî ferz kir. nabîne. Marksizm Leninizm fazla hemû tiştê homojenize bike dibin îdeolojiyek da wek tîpekî derxe însanekî nû derxe û ew însanê nû ê ku îmana xwe baweriya xwe dînê nû dînê seküler ê Marksizmê anî ew însan e pîvan ne pîvan ew yani ew jî proletera internasyonalî ye. Yani mesela netewî bi wê manê wek înstrumentek bû ji bo ku riya proletera internasyonalî xweştir bike. Ne hedef bû wek qonaxek bû ji ber li gor Marksizm Leninizmê mesela netewî di pêşveçûna civatê di qonaxekî da wek fenomenek derkete tiştek tarîxiye wê hêdî hêdî vemre. Wê manê herkes Marksî hêviye bû mesela netewî hêdî hêdî vemre. û winda be ew jî dîn jî yani van du faktorê ku modernîst an jî Marksîst çavekî şaş tê nêrtine rast derneke tarîx wan şaş derskiye. Noma jî yani nasyonalizmê an jî netewe perweriyê serê Marksizmê xwariye, serê Leninizmê xwariye, serê gelek modernîsta jî xwariye. Lê wek pirsa te tu bêjî tenê beşekî kategoriyên civatê ê ku em bêjin rêvebirê kevn îro wê rêvebiriyê bike qenetam da ev nemimkin e ji ber sosyolojiya Kurdistanê ji bo vî nemsayît. Ez ê divir da parantêzek vekim yani ew nuqteyê ku kek Mihemed got gelek tiştê hêja got ew coğrafya ku bir gihan di tehlîlê İbn Khaldun coğrafya rast e qeder e yani Kurdistan wek navendekî nav tarîxê da yani sê dînê ku îro li Ewropayê serenserê dinyayê dînê İbrahîmî ku hukmê wan hene ji wir derketine. Yani du kemê wîsatê da hene ku li ser kêleka wan çema medeniyetê mezin çêbûne.
جیا و دشت و نوال کردستانی وسا شب جدا نه که نوع جغرافیایی دا زاراوی جدا درکتنه یعنی وان تشتا همو فاکتورن نو هزاران سال داتی آواکرین ایدئولوژیک نکاره وان هوموژینه زب که تشتگ نو ملتگ نوجی داخل وقت شوا ایرو بجن بشک حرکت سیاسی آکرد دبین نتوا دموکراتیک و آوا بکن وانا سروان شتا تشتی چل به آواکرین وقت برفاسش چیا کی دینه پشتی دمک به حدا هره لیچیا دبینه اموسا به معنیش یعنی لآلمانیای چرا دولت مرکزی چیلمون چرا فرانسا بین سال 1500 دا فرانسا هيا بریتانیا هيا اسپانیا هيا ل آلمانیا gelek faktörü coğrafi civaki hene و وانا شدو جداد که سال 1800 دا بری کو ناپولون ایرشی آلمانیا که 300 میره که آلمانیا هنه 300 دستلاتداری آلمانیا هنه یعنی پروسیا هنه و وانا نهفده شر هفت کنزانی حتی سال 1871 ایروژی آلمانیا ایرو آلمانیا 16 دولت بهورانه فدراتیف زانی اول گور جغرافیا وان جواتا وان دا ویش کی دستان دیه لکردستان جی دوی وابه yani Kürdistan'ı dve mesela İro aşir hejenel Kürdistan'ı du faktör aşira şpiyahiştiye modernizm ne kadar aşira tamamış ortaya varken faktöre ki mesela sale 5. yada ku hilbejartın der baspuna pır hizbi acı pır parti buyin rakabet çekir partiya demokrata paşa adalete paşa yedi ev aşire ku hebun karakterik siyasi gittin ku Spartan parast em frenegil mesela. Nana çıra aşir heji bane yani aşir çıra heji vakt sosyoloji kavateke. İroji evhene. Ari diji harekata PKK bi destpêka xuda feodalizmê wek hedef girt dibeş ortaya rake berî devletê aşîra kir ev jî aşîra beşa aşîra berheva anî û vanaş piya mane îro jî mane. İnca vê manî yani tune ser aşîra nikare tiştek ava ki lê bêwan jî nabe yani hemû kategoriyê civatê ev civata pirrengî ev welatê Kurdistan ku pirrengiye pirdengiye her awayî divê gavên bên avêtin em bêjin rêberiya ku bê avêtin van tişta hemû bigire bersîva hemûya jî bide hemû jî têda bibînin ev jî bi xerata nasyonalizm e. Belê. Kak Mihemed me gelek tiş gotin ew tikaribî di piştî salê heftê yani ew derketina ideolojiya Marksizmê Lenîzmê û konsekwensî wî ew tiştê encamê ku diwarê civaka Kurd da anî vücudê çi bûn ku mev kare hereketa PKK jî wek encamê vê proseyê qeneeta min bibîne yani bi çend gotina dikaribî vî tîjmera îzah bikî gelo ew proseyekî jiyandina proseyekî ewa mecbûr bû ya hinek alternatîvê dinê jî karibûn çêbûna belê keremke. Spas vaxtê me hemdik maya heta ji destê me bê ez Kurd bigirim lê dîsa zî bêjim gelek fireyê mewdû gelek fireyê û ez mecbûrim hinek tişta bêjim hinek tiştê ku avê jî gotin yani ez dixwazim bêjim ku ez ne pêra min yani ez ji vir dest pê bikim tabii ev mesela netewerperî yani milletperwerî milliyetçî gelek kuram hene gelek teorî hene meriv gerek zanı be û yani em bêjin ên pêşneteve henin yani wek ilk milliyetçiler û ên etnosembolîst henin yani şwar wek etnîk û hinek sembola esas digirin henin û ên modernîst henin û dûra ez ê werim dîtinê xwe jî bêjin ewa ku bêtir cenabê te got û kek celadet jînek tişt got ew modernîzm yani netewerperweriya modernîzm dikeve wî çerçevê ez bawerim me Kurda ew xelet fêm kiriye yani
evên ku vî kuramê yani netewerperî veriya modernîzm vî teorî ew dikin ew ji bo ew derbas dibe. Avrupa rojavan derbas e li van welata kapitalizm wê dirî de derket pazar wê dirî de çêbû dezgehê netewî û sazgehê netewî millî wê dirî de çêbûn merkezî bûyîn merkezleşme di wê dirê de çêbûn di saya evê de ji feodalîzmê derbas kapitalizmê dibûn û bazarekî û kapitalizm her tiştî merkezî dixwest iqtidar jî bû merkezî ew ji bo wê dirê rast e bes ew teorî ji bo welatên paştemayî Asya, Afrika, Rojhilata Navîn û bi taybet ji bo welatên kolonî yani müstemleke sömürge derbas nabe ne mümkün e ji ber ku wê dirê de kolonyalizm, emperyalizm, kapitalizm dinamikên ên hundirî wê dirê hemû tahrîb kirin ku neyiştin ku têkevin prosesa netewebûyînê ya milletbûyînê yani bu asteng ji wara Kurdistan jî di wî warê de salên heftê de xeletiyên ku mekirine yani ne tarifa neteweyê de ya jî netewebûyînê milliyetçiyê de tenê yek tiştî de me xeletî kiriye wê çaxê me di ewa Stalin da evkê yekîtiya bazara iktisadî pazar birlîgî me parastî ew xelet e dervê wî tiştekî dî xeletî tarîfkirina neteweyê de tune milliyetçîtî de ez nabînim ew tiştekî zorlama bû sünnî şertekî bû yani ez bi xwe jî dûme çima têxistin ew jî li gor Ewropa rojava wê dirê da pazar birlî li Ewropa derket şart bû îca tu nikarî wîya ji bo welatên bindest û Asya Afrika derbas bî tam tersê wî. Ez ê werim ser pirsa te salên heftê yani evekî nûyî pêvajoyekî nûyî Hereka Kurd ketî pêvajoyekî nû piştî hereka Şeyx Saîd piştî hereka Awrî şikestina wan a Zîlanê û a dawî hereka Dêrsimê carekî dî rejima Cumhuriyetê carekî dî Kurdistan wek işgal ilhaq kir û wek cara duyem bike müstemleke kolonî û vê carê bi her awayî şiddetî bû tiştê ku dema Osmaniya da bû hemû rakirin çi evkeke otonomî özerklik tiştên ku wiha mihalî hebûn hemû rakirin siyaseta wan her tişte de ew e ji bo wan dewletê avakirina dewletekî millî ya jî milletekî ji bo Kurda û etnisitên dinê tehrîkkirina wan bû ji ortê rakirina wan bû ya hereketên Kurda ê ku derketin ew qebûl nekirin Awrê Koçgirî Dêrsim mesela Şeyx Saîdê de proja kemalîsta Cumhuriyetê û dewleta netewî qebûl nekirin wek inkara xwe dîtin ew ê dîtin ji ber wê hem ji ber wê evkê reaksiyonê hem ji bo millî talebên xwe rabûn dest pê kirin sebebê ku têk çûn piştî têkçûnê şiddetê îdamê ev sinif tabaqeyên ku pêşkeşiya wan hereketa dikirin ku piranî şêx bûn û ji tarîqata Naxşîbendî bûn bi taybet dixwazim bêjim û axa bûn hinek serok eşîr bûn vana ji ortê rakirin yani siyaseten ortê rakirin hinek jî îdam kirin û piştî wê ev tradisyonel sinifên Kurdistanê dew jî wî evê xwe berdan hinekî bêdeng man hinekî teslîm bûn dewletê ra biat kirin hinek jî gotin ev mesele heya vê dirî û rol û misyona wan wek dîrokî jî xelas yani piştî hereka Dêrsimê rol û misyona axa beg şêr serok eşîra ku rabin serokatiya herekat millî bikin nema dünyayê da jî wiha bû ew ê loma hereketên me ê salên heftê derketin hemûya dîsa xeletiya bingehî ku kirin mesela Marksizm Lenînîzm çeptikiyê da meriv zêde neheqî jî neke di ewa di bin serokatiya
sınıf Çina karkera yani işçi sınıfı önde dedi ya da galeti. Yani li tersi de gotin ji bo evame hareketeki milliye و baş çelişkiya me kolonyalizme hedefa me esasi avakına devleteki milliye ji bo jî hemû sınıf û tabakayên ku hemberî kolonyalizmê û hemberî emperyalizmê li gor lîteratûra ve çay derdikevin di cepekî netewî de bilawerin ba hevû tespîtekî rast û îro jî gor min rast e mesela emperyalizmê me re bide aliyekî hemberî kolonyalizmê ew ke hinek ciyada galeti çêbûn Kurdan xwe münaqeşe kirin yani em dizanin ku feodalên me gelo astengên ya hedefin wek Komal xwest bide münaqeşe kirinê lê dervê wa hemûya gotin na de em bi feodalê ku bi hereka millî re em bi îtîfaq dikin em bi hevra wî evê bikin yani mehalî hinek tişt û tiştê dinê îcar de hinek numunên taybet henin yani Kurd erê galetî kirin di îdeolojî lê ji çepê Tirka hatin evên ku hatin ji dayî nav pêvajoyê de bûn millî bûn medeteperwer misala hêrî berbiçav Doktor Şivan e Saîd Kırmızı Toprak ku bû serokê partiyekî hereketekî yani Saîd Elçî wan ji civata Kurdistanê tabiî derkete bûn tabiî lîderin xelk lîderiye lê Şivan ji tîpê de cî digire Marksîst e Leninîst e sosyalîst e xwe hêdî wana ew dike de wan tiştê xwe berdide tê dibe ulusal solcî en zaf en zêde ulusal solcî ye yani milliyetçî ye lê ewa xwe ewa îdeolojik ewa xwe tamamen ber nabe yani lê dem kin bû fırsat nebû hereket ber bi evê diçû orijinal kîmîga xwe diçû piştî wek doktor got qetandinekî çêbû bêdengiyekî çêbû de eger fırsat bidîta ew pêvajo dewam bikira bikîşte evekî biba ew galetiyê ku kirin jî ew galetiya çê nebûbiya gor min piştî salên ne salên heftên piştî herekat Dêrsîmê wek hinek kesîn derketin dawa Kurd û Kurdistaniyê û welatperweriyê û milletperweriyê kirin piranî dema Osmaniya da digotin ayan û dema Cumhuriyetê de em dibêjin rewşenbîr ya jî bigotina rewşenbîr ayan menawî wek seçkinler bû wek o dema Osmaniya da şeyh bû ağa bû müderris bû medreseda xwendibû rewşenbîrê ku li Tirkiye da fırsat dikebû bixwînin vana bûn wana ayan bûn û wan yani teoriya neteveperweriyê û hîs ew têva ser dîrok û ziman û çand û kultura Kurdan wan ew dikir lê dema evê da piştî herekat Dêrsîmê û ji salên pêncî dawiya pêncî şêstî şûn da hinek rewşenbîrên Kurdan yekû derketin û bi zimanekî pir evekî û dîqat û doğu sorunî û az gelişmişlik tiştê wiha dest pê kirin heta hat salên heftê tu ji civatê da kesînekî dî derkeve serokatiya va mesela millî bike tu nebûn yani normal meriv benda bû ku em bêjin ew tradisyonel rewşenbîrên Kurdan mellenin şêxin wana rola xwe bilîstin di warê rewşenbîriyê da warên teoriyê da nekirin baratiyekî mezin çêbû ağa şêx bek eşîret reîsî wana tamamen bêdeng ma yekû rewşenbîr yekû xwendewan yekû talebe her yek ciyê xwe da bê hemdî xwe vek tabiî prosesekî da gihîştin hevû dedek ava bû partiya ava bûn di wî awayê rêxistin bû wek nûva nûjen dibe hereket wek nûva wek vêjandinekî wek dirilişekî çêbû di wî menê de emrê wî jî kin bû yani ne tiştekî dirêj bû wexta ne dirêj be tabii bêguman wê galetiya jî bike îstisna navan da çi ye li ser firsate dîsa hinek eger projenin ya jî ne projenin li gor min proje ve jî ferq nake ne proje ve jî wek
em bêjin PKK ji roja ku derketiye heya îro ciyekî wan taybetî heye û rol û misyon û tiştê ku dane berxwe ji hereka Kurdî cudatir e. Serî da gava derketine bu merkeze her tiştî dîtine. Serî da dervê xwe tu quwetekî tu kesekî heta şaxis dahi qebûl nekine dev ji rêxistina ber ve berê 12 Eylûlê derketina şer navbera em bêjin hene rêxistina wekî AKP û PKK de derketin ew bû ji xwe re asteng didîtin wek hedefên ku ji tê rabin. Ne tenê feodal hedef didîtin na feodal re gelek ciyada îtîfak kirin. Li feodalên ku bi wan re biat nedin, serê xwar nedikin, wana hedef girtin wek bûcaxiya filan. Ya vana eger proje be em dizanin proja devleta, proja dijmana çawa dibe, gor wî projê biçe. Eger nebe jî wî bi serê xwe ewekiye bi taybet di warê sosyolojiyê da, warê dîrokê da, warê siyasetê da, warê psikolojiyê da li ser xebatek taybet bêkirin û ciyê wan baş bê tespît kirin. Ew netîce ku îro em dibîn ji xwe heye. Ama ez ana wextê me ji xwe xelas bûyî وقتی me çend dakika dirêj kir. erê ez girê bidim her sinif û tabaka li gor şert û mercên xwe li gor tarîxê rol û misyona xwe dilîzin. Ji îro şûn da em ji malbatên mezin ya ji heşîra ya jî axa bega ew ê hêviyekî ew bikin û ew ê pêşkêşî bikin ne mimkin e. Civata Kurd hatiye guherandin, civata Kurd bûye civatekî wek civatên dinê gelek tabaka û sinif û kesimên civatê henin. Hereka millî taybetiya wî ev e ku karibe her sinif û tabakayê li ser programekî bi hedefên müşterek bîne bahev û du ew ancak rêxistinên modern karin tiştî pêk bînin. Eger başûr farklı ye ber ku Partî û Barzanî heştê sal mücadele wan e farklînin di ew ê dî ne mimkun e ku dervê wî tiştekî dî çêbe yani. Heme ew spas bûn van gotinê te xweş ew tiştê ku tu dibê ne mimkun e li Bakur ew divê were neqeşekirin bi hindikayî di warê nêrînê de ew îdeolojiya ku ew ê li Bakur bibe rêveber ew divê were neqeşekirin lê li Bakur şêr başûr ew tiştê ku tu dibêjî li Bakur ne mimkun e li başûr em dinêrin ku mimkun e. Doktor Epirsan işte be ya li başûrê berê tu soz bî du sê tişta ser zêde bikim tu dewam bike. Müsaadet heye. Belê kerim Yani di neteveperveriya Kurda yani milliyetçiya wan û hereka millî cudayî em Kurd di pêvajoyekî taybetî danin ev 100 sale ew pêjawaya millet bûyînê û em di şartên kolonyalîzmê da vî prosesê dijîn û prosesa neteverperiya Kurda li gor min prosesekî neteviya siyasî ye, neteveperveriya siyasî ye û bi şerê rizgariya netevî dibe. Yani li welatên sömürge de hemû waya koloniya da Kurda da bi taybetî em ancak bi şerê rizgariya netevî karin xwe bikin neteve. Ne wiha be ji anha da jî wek zimanê me Bakur nemaye gelek tiştê me netevî hebû jî me binda kirine. Ye milliyetçiya me min neteveperveriya me wek neteveperveriya rizgariya neteviya me yani ez duya vay formle û başûr eger firsat nebe ez dixwazim çend tişta bêjim. Belê spas doktor em ê vê meselê em ê înê kin bibirin em dixwazin çend gotin ser şingalê jî biaxivin ew rewşa dawiya şingalê jî binirxînin lê berî ku em karin bi vê mesela pêşengiya civakî li başûr em dirin ku rengekî dinê standiye ew pêşengiya civakî û pêşengiya siyasî digel hev bîye û ew qeneeta min
بیه وکی انجام گلک پوزیتیف جوی هاتنه دست خستن جبو که حرکت دوم کریه و پیشنگیا جواکی خواه لهمبر جواکی مسئول دیتیه یعنی مفکره بجه که مسعود برزانی سری ورجه کرن تنزل خناکه نابجه دیام عربه یعنی اف مهمه جبوک و اف مالبات خواه لهمبر جواکه مسئول دبینه یعنی اف پیشنگی 10 سالان 20 سالان 5 سالان وان مجبوری هنک تشتا کرده که دواره سیاسی داشی دستی غوتیخن بنه کبر نکارن بجن دارم کلابه من رحمل دیو بابه من و هرن المارا خواه رونه گلو دوی روشه دا ایریشین پکاکی سرپرسا شنگاله جی وقتان دنیرن هری زیده لسر وی مالباته که ایرو اف مالبات جی تک هره جهولی و راکرین ای ماین ام بیجن هیزن سیاسی ماین گلو اوی چوا کاربن لهمبر بغدای لهمبر ایرانی و لهمبر پکاکی برخوبدن یعنی کاربی دوی نقطه دا جمعه به پرسش شوره بکی و هرن مسشن گاله جی چند گوتن بیشن لدكتور بقتتان بكن ببره يعني از رخنل تبغي صالم تو وقت برسيت كي سي 4% بهبرش برتكي جوان طاش بس بك باشه تبرسا هري داوي دسفه برسا هري داوي زي صار الجور دنيا كويس بس باشه بس بك قناه tam mesela كده مر زلاليه كي صار يعني مثلا مالباطه برزانیا سری خو وک ام بیجه دزگه سازیه کی نتوی ناف تاریخ دهاتیه و ملدانه و پروسسان نتوی خود بر پرسیار دینه و حتی ایرو آنینه دورده هنیک پرنسیب هنیک تشتنه هنیک تشتک وان گریده دنه از وی بدن پیش یعنی جاره کی دواره جواکی دا فونکسیونه کی وان جدا هیه دواره سیاسی دا فونکسیونه کی وان جدا هیه دواره ریبریا دینی دا دواره امبیشن اخلاقی دا یعنی اوی اتخوازم ببین بگیجین اوکی شیخ عبدالسلام یعنی شیخ عبدالسلام بلکی تاریخ کردستانی دا زیدم سری نسکین یعنی شیخ عبدالسلام تاریخ سرانسری کردستانی دا بلکی رفورمیست هری مزن اجواکیه شیخ عبدالسلام انسانی که ملیه دعوا کردستانی کریه شیخ عبدالسلام سال 1970 او سروک اشیره باشور کردستانی و نیزی و هنه دجوینه بوان را نامه کیش سلطان عبدالحمید را دشینه دعوه هنی تشتاد کرد دبی زمان کردی به زمان رسمی هریما کرده دبی پروربه دبی زمان کردی به دبی او کسی کل ور کار دسته ور همو زمان کردی زانه ایکو اداره دولت وان بشینه ور دبی کردی و کردک زانه بر گلک تشتی و سادواره سیاسی داد بی آریدی جوات رفورمیزت که یعنی اشیر آنجی خاندان مالباتا برزان نتنه یک اشیره یعنی 7-8 اشیره پیکته وک کنفدرالیکیه دور دا رفورمی و ساچ شید که ایروژی وقتا مرو دبیزه چنه مرو عجیب دمینه مثلا ناوان اشیره دا وک ملکیت دبی ملکیش ای همو اشیره گندیه که بی اردن اردوان بلاد که کسی قلن نقش ارتیرات که هر کس دبی بدلی خود بزوجه دبی طبیعت بی پاراستن کشتن حیوانه قدخت که دبی داره کتر نبرین دبی وان دارن بپاریزن جوات دبی آوا که یعنی تشتی وسا دواری اکولوژی دا دواری مثلا جنا دا دواری جواتی دا رفورم لگورس دما خود گلک پیشت که
عالی دیوا دواره اخلاقی دا هنیک پرنسیب وانه اساسی هنه مثلا وقتا که مالا مصطفاش بری خو شیخ احمد و اوجی پشتی بری وانه مزن عبدالسلام شیخ عبدالسلام که تیل سرد دبی تو تجارش عدالت دور نبی حتم عدالت بگیری دبی تو تجار مغرور نیم بی هم بر انسانی خو مغرور نبینی او دواره چکداری دواره عسکری داجی دبی تجار دبی تو شرکی که تو زانوی تی بکوی و قازاش نکی او وی خسارت مزن بین سری بلتی تا بجه دور بکی او آلی دی تی خوش او که دور بکی سویل دبی نین کشتن دبی جوات تروریزه نبه گلک تشتی یعنی وقتا ملوان تشتا همو دنیا را اف فلسفکیه که مالا برزانیه سری ام بیشن دواره سیاسی دا دواره اخلاقی دا دواره عسکری دا نسل نفش دو نفشا حتی وی قراغی آنینه هر وقت زنجیرک دو هاتیه گاوه دی وقتا مگو خاندانا بگیره حتی ام بیشن شیخا و اشیره وقت خلک زنجیر هوا وانا گریدای حتی ایرو هاتنه لباشور کردستان به هوا هاتنه اف زنجیر نقطیه لباما قطیه لو ماجی تشتکی درکت کو بی اصل بی او ایرو تشتک بیجاس بی و تشتک دی بیجا لگور بای ایدئولوژیا فکر جی رابوروشتی جی هلوستا سیاجی تی گوهد هات گوهد لو ماجی وی معنی یعنی مالباتا برزانیا سبب به سبب نینه کو ایش اوازی سریش برکو اف مالبات وی فلسفه خویا دواره دینی دا دواره اخلاقی دا دواره کردایتی دا به هر آوای خطکی ملی تمثیل کرد یعنی هدیش اوکی درکتیه هم بهش ناوه مسعود برزانی عجب ایدی دکه اف خطکی سیاسی آن ملیه آن نتوه پروریه به معنی آلی دی ایکو ارشیوید کرد او خطک دیه دنیایک دیه یعنی خطکی دواره مدرنیزمی دا گلکی ultra moderniste دبی امی دنیای که نو آورد کن امی alternatifa medeniyetta kapitalizme binin kapitalizma ku heye yedi hatiye qonağa ber mirini tiştek nû çê be dünya ber bi guhertine serdemek nû da dişe em zanîn destê me da em vî hisiyaneş me pêva jî kesîne ronayê em ê dünyayê berakin wexta wisa yani di rewşek wisa da misyonek wisa xwe da dibînin ku êdî piçûk dibînin yani em bêjin malbata hê di destpêkê da kekem heme behsa ke behsa çepîtî da henêk tişt şaşî hebe jî hin tişta got rast bînin da yani ez wê nuqtene nepêre meşber di çepîtî da di marksîzm lenîzmê da tiştek heye ku jara dibêjin determinîzma tarîxî yani civat ber bicî kîva wê here mutlaq wê wisa bibe ê ku bi wê prosesê ra be ew wê mutlaq serkeve êdî êş para mane ê ku pê nehysyane ê ku civatê da kevne perestin vana dibeş ortaya rabin marksizm lenîzmê da ev mutlaq e ji ber wek dîneke wexta wisa be ê ku bibin rêberî bigir ê ku astengî derxin rêgir bin vana dibeş ortaya rabin marksizm lenîzm nav xoda hemû ê ku vê îdeolojiyekî ewan hevdû xwarin e di Stalinîzmê de em dibînin tu kes hemû ê pêra hemû kuştin vê menê di wexta determinîzmekî tarîxî bi tara hebe tu misyona pêşveçûna însaniyetê xwe da bibînî wê çaxê hê di destpêkê de navê wana îlkel milliyetçî ji wana digotin yani îlkel çi gotina îlkel yani îptidayî gotinekî antropolojîk e ku kolonyalîstaş bo ciyê ku çûne kolonîze kirine gotiye vana wexta hatin Başûrê Kurdistanê digotin Bakurê Kurdistanê kolonyalîzma kapitalizmê ye kolonyalîzma vir a feodalizmê loma jî em proletarya temsîl dikin vana feodalizmê temsîl dikin hê jî bu hiç çavî wan dire yani wek însanê cahil însanê nezan însanê primitif însanê ku bi çavek însanê temam li wan nanêrin yani çavê apoya da wek hemû apoya da wek em bêjin narsîzmekî kolektîvî heye di mêjiyê wan da xwe
همیا مزنتر خود مرکز دنیای دا دبینن نوما جی لشنگال اموال مثلا شنگال او انسانی ور دكتور من الناس قال من مناقشه وقتنا بيفا جريده برا محمد جيشان قلت لك بيشا yani yekul şengale şengale ve meji ve ideoloji insanın keçu hortenu meji amsa düşün hembere daslatları başvuru Kürdistan'ı wan tuştke fazla bir avay aktar yani flo peçular. بله سپاس دکتور کاک محمد بنرنه تی خوشک پروگرام بگرن او تیجی او تشک دکتور جی گوتن دواره پرسا باشور دا و دستلاداریا مالا بیجن خاندانی بفکاره بیجه و سیاسی کردور دیگل هبه نرنه خودش بیجی و کایش بوشنگاری چه گوت بیجی bu programı gelip direkt bu. Yani başvur tabi rewşa başvur vaqta meriv mêze dike di nav heştê sala da bir pêvajoyê gerek bi hevra girê bide û mêze bike başvur hatina wan di vî noxtê di nav wan heştê salî da çêbûye ji ber wê li gor min îro başur û bi taybet xeta Mesut Barzanî û xeta neteweyî û serxwebûnê yani piştî tecrübe guherandin û evên heştê salî hatî wî nokteyê ya na aynı parti aynı insan takriben 20 sal berê otonomî dixwastin otonomî wek erebî dibêjin حكم ذاتي وقت ما رحنا ذكرت وعند نقول ام حكم ذاتي حقيقي دخوازن شما جويدري هاتن ايرو ام بيجن سرخابون دخوازن وحتى نتوي يعني يك بردوامي هيدري 8 ساله دا 8 ساله اوكي شيخ برزن ايوان مزني وان حتى عنها تسليم نبون yani mesela aşiren di Kürdistan'ı da malbatın di ağa bek şeyhin di pişti serhildanın xwe ya teslim bun ya em bêjin bêdeng diman lê wana çi qasî darbe xwarin ew nebûn wek yek sebeb ew a dudiya de sosyolojik ewa strüktüra aşira Barzaniya da meriv hinek tişta dibîne konfederasyona yani ne tenê wek evkên xwîniye bi hinek taybetmendiyê wan henin bi hev dura girêdanin eger eşîr hinek prensîbê wan henin hinek kulturê eşîra heye ên Kurda da ku tiştên pozîtîf bûn eger şart û merj bibînin ji şartên civakî ê eşîrtiyê derbasî pêvajoya modern bibin wan hêjayiyên xwe wan degerên xwe bigêrin evkê evî serkevin. Aşira Barzaniya da ev tiştê yani bi hev dura girêdan tiştê xwe bi hev dura parkirin rojê zor û zehmet da hev du ber nedan tiştê wihan bi war re hebûn û bedel dan ev tiştê re henin û ve aliyê dinê da şertê Iraqê jî mühim e şertê Iraqê wek nek wek şertê em bêjin Tirkiyeyên û derê dînin İngiliz hebûn evê dî hebûn Irak devletteki zayıf bu. Yani hatta noktayı ku İro yani tariha heşte saniye u şartu mercin Irak'ı mentıkı u şartu mercin navnetevi berku ev legali legitime bu ya de hukuka navnetevi da ji Kürdistan'a başvur bir statüye ku legitime bu ya vana hemu vakta tudidi ber hev Dîrok ev misyon daye başvur bi genel di nav başvurda belki Parti Demokrat na Parti Demokrat da Mesut Barzanî evê ku wî dîtinê diparêzin. Bi gorî min yek sebeb jî di navbera şerê wan û ewa PKK da yek jî ev e yani PKK ji roja ewil heyah îro li her derê Kurdistanê derve ku kesî qebûl nake û nav firsat nabe ku bibe hêz
به کسین دیره راحت کاره هفکاری بکه و به هفرا بخبته جبر ویا انا وک دیروکیجی وک اکوی میسیونه جوان گرتیه یعنی تشتی که او بخوازن بکن پیشی آوان گرتیه یک جی مثلا او که وقتا پیواجوی دام نره مزه بکه یک جی او جی ده هیه و اگر بوی آوایی بکه yani tarih ve fırsatı devediri ama o nay mane ku vada meru şart و mercin başur nezdan mezde dike zaafi wan henin evi wan henin yani hezvanın askeri emni parlamento evi yetki nahat evi nokte ku henek tişte ku em dixwazin dilê me dixwaze ew ha zû zû pêk were lê wek fikir wek misyon وک هدف و خیال ایرو بهتر او نزدیکه بسر شنگاله یعنی وقتی مجین اما از بخود زیده نزانم پیمانا حوله رو عراقی لسر چه اساسیه یا نکرد دستمه یا ما فرصت نگیتی ازی بکولینم yani اجبرویا تشتکی وها زلال از آنها بیجم زیده تشتونهی لیوک اوکی دفاز و هیویا من اوکو شنگال جارکی دی نکوه بین کنترولا حکومت مرکزی باغدای دوی نقطه دا هیویا من اوکو حکومت حرمی کردستانی و باغداد هنک دی پیمانی دا هنک tiştê ku wî tiştî garantî bikin madê ku wî tiştî garantî bikin hebin eger muallaq bimîne yani belkî hinek hêz ji wê dê derkevin heştê şabî derkeve PKK derkeve lê şûna wan da hinek tiştê dî werin di vêya da meriv piçekî dîqat bike ser bisekine lê her hal û karê da şengal taybetmendiya wî heyî xelqê me Kurdî êzîdî wê dirênanin و ظلم زورداری قطعیام دیتنه روژکی زودتر آرامی و جنو و آواه کرن جوارا پیویسته حتی هنک هیزین کو دوی دری در هبون جوی دری در نکوین او جی پیکنای بیا جی مرف بزانه بله سپاس بو هدیه جی و پرسک هبو دکتر او چند نرخاندن هنه کک مراد جوان او نرنی خو گوتیه که مدما او تاثیر روسیه سروی دما سال 16 حتی سال 19 بیکریه مداخله روسیه بریتانیا فرانسه امریکا یعنی سر کردستان سر دولت عثمانی پلان و پروژه وان تاثیر وان سر تفکرین کردان جبیر کرد yani ditinin kek murat cidanın و سپاس yani بگمان کدی فری باید گرفت سال هفته اداج شیسو هفته اداجی و تکلیه کردان و مقصود لنیزم پلانی اویل سر اوی و قدر اخواه تاین کرنه سر وی پرنسیب لنیزم بیه و پرنسیب بالا کردان کشانده و کردان اخواه نیزی مقصود لنیزم کرنه و که دینه و پرسه که علی دوغان ها و دکتر تقلید کشته بود سر دترمینیزم دا بله بیجی او دبیجی که او نه دترمینیزم او زیده بلند کرنا اراده بله بلند کرنا رولا اراده mesela determinizm yani de Marksizm ya da determinizm evet ku em bejin determinizma tarihi he konak du konak çağın bejin feodalizm derbasi kapitalizmi derbasi sosyalizmi derbasi komünizmi ve eftişteki vek mutlak dediğim ve mani vek çavakaki Ali beje vek tişteki tabii usal şelli devir Marksizm yani faktöre subjektif jitine ev prosesa ku heye ve proses etub irada xo kari zûtir ki bidî lezandin burada jî xeta rast kare de lezandin ne xeta revizyonist ne xeta ku burjuvaziye piçûk ne xeta dî loma jî nav hevda heft kevin hevdû dixun û sebebê ku ew em bêjin wek terorîzma nav Marksizmê da ku di wextê xwe da di dema Stalînê êdî da wisa insana qetil kirine bi hezara insana qetil kirine ev yani
xetta rast ve zûtir ve tiştek û tabiye ve bigîjre qonağa dawî. Mesela keke Murad ser evkê ku Maksim'de bêtir çi bana mekşandiya rast e. Yani mesela yani milletê bindes çawa qederan xwe bi serê xwe tayî bikin a esasî ku bara me dikşan ew e di dîsa jî ew mantık ew aqliyeta ku wek ev xetta determinîst wê bigîjîne vê qonağê divê xet rast be divê proleter be û divê êdî bên elimînekirin tasfiyekirin navê wê şerê îdeolojîk û lê çi şerê îdeolojîk yani mesela her awayî jî yani bi nav xetê çepê tu jî da em zanin gîş çi qonağê çiqa însan hate kuştin çiqa derketin. سپاس بو کک محمد سلیم اوزون بو پێشتابوونە te بو وان گوتنê tê xweş سپاس دکتۆر جەلادەت بو وان دێرنê te û spas بۆ we tevak بۆ we em temaşe kirin û em godarî kirin û em bawerin me tiştekî got û em bêhêvîne ku ev tiştek ku me gotin ji bo we jî hinek we jî hinek jî sûl girt spas بۆ we em temaşe kirin bimînin xweşî spas dikim ji bo tekek Teşekkür ederim.